Tora Sûriye ya Mafê Mirovan di raporteke xwe de got ku hêzên Rûsyê 24 avahiyên pizîşkî armanc kirine di çar hefteyên borî de. Li gor heman raporta ku çarşemba borî hatî belavkirin ku 24 êrîş li ser avahiyên pizîşkî li Idlibê û gundewarê Hemayê hatine kirin. Her wiha nekêmî çar kesan ji kadirên pizîşkî ji destpêka bilindkirina astê şer yê rejîm û Rûsyê li ser deverê di 26 Nîsana borî de ta niha jiyana xwe ji dest dane. Heman torê da zanîn ku rejîma Esed berpirs e di ber 15 êrîşan de ji wan êrîşên ku li ser wan avahiyên pizîşkî hatine kirin û Rûsyê jî 14 êrîşên dî kirine. Tora Sûriyê tekez kir ku di encama wan êrîşan de ne kêmtir ji 24 avahiyên pizîşkî ziyandar bûne û şeş ji wan tevlî mekanîzma dûrxistinê bûn ya ku Ofîsa Netewên Yekgirtî ji bo Karûbarê Mirovî ew destnîşan kiribûn. Heman torê dît ku berdewamiya armanckirina avahiyên pizîşkî wê bandorê li ser jiyana sivîlan li deverê bike û berê wan dide derbideriyê û derketin ji malên xwe, serbarî bandora wan ziyanên ku gihiştine avahiyên pizîşkî li ser rewşa birîndaran û nexweşan û jin û zarokan û jinên ducan. Heman torê daxwaza rawestandina wan êrîşan kir û got ku ew yek binpêkirineke ji yasa navdewletî re ya mirovî. Her wiha vexwend ji bo pêkanîna lihevkirinan ji bo piştevaniya miletê Sûriye û parastina wî miletî.